Festival ji aliyê şanoya bajêr a Amedê hat rêvebirin û bajarbaniyê mezin piştevaniya wê kir. Festivala ku 26 Nîsanê dest pê kir û 5 Gulanê de bi dawî hat, 11 lîstik hatin pêşkêşkirin. 7 lîstik bi Kurdî bûn. Festivala îsal bexşê lîstik van nivîskar, berhêner Mehmet Emîn Yalçınkaya kirin. Ku ew neh mehberê ji ber nexweşiyê kiran koça dawî kir. Hevserokên bajarbaniyê mezin û hevserokên HDP jî beşdarê vekirina festîvalê bibûn. Hevşaredar Hülya Alokmen dibêje tekoşîna şanoya bajêr a Amedê nayê ji bîr kirin. Tarî de wan rojê nexweşte wek fanûsek bû ronî dida em ji wek hînkînîka dora wî fanûsê diçûn dahatin lê em nedişevitin em ji nû de dahatin afirandin. Şanoya Amed vî avayî nirxek pir bilind e. Gerek va vî berxwedan vî segna wî qet neyê ji bîr kirin. Bi giştî 12 lîstik beşdar bûn, 4 ji wan Tirkî bûn, 8 wan Kurdî bûn. Bi rastî ji ber ku salonên mezin de niha em vê festîvalê dar dixin, eleqeyek pir mezin heye. Yani temaşavan bi têra xwe hinekî têrî şanoyê bû vê sezona û dawiya sezonê jî ji xwe. Yavuz Akkuzu serokê nû ê Daireya Çand û Hunerê a bajarbanîya mezin e. Ew 2 salên dawî ji bo şanoya Kurdî weka salên xerab bi nav dike û dibêje îsal şanoyên ku di demên xerab da alîkariya hevdû kirine bûne mêvanên festîvalê. Şanoyên ku ev salên xerab, ev salên 2 salê xerab ji bo şanoya Kurdî yê ku piştî qayyûm şanoya bajêr hat girtin, paşê em çûn galeriya me ciyek ji xwe kir. Di wê demê de yê ku komên ku alîkariya me kirine, yanî turneyên me çêkirine, yê ku hatine vira alîkariya şanoya bajêr kirine, me xwest ew komana em bigihînin ev û wan komana bi lîstikên xweş em bigihînin ev û ew komana me xwest di vê festîvala heftemîn de bin me ew pêk anî wek seyar sahne, wek tiyatro împro, wek mekema İstanbulê şanoya jiyanan û wek şa performans me giyan devdû û tiyatro Boğazçî û xeynî wî komek ji Rojhilat me giyan tevdû û komên yê wanê tiyatra Mencel û şanoya bajêr me giyan dev ev ruhekî wisa bû yê ku alîkariya hevdû kirine demê xerab da alîkariya hevdû kirine me xwest festîvalek wisa pêk bê. Lîstikman Berfîn Emektar jî dibêje piştî 2 salan li navenda Kongreya Çand Amedê şanoya nîşandane û di hemî lîstikan de hol ji aliyê temaşevanan tijebûne. 2 sal me şanoya bajêr a Amedê festîval çêkir wê derê salona me gelekî piçûk bûn yani 8 kesî bûn. Li wê derî jî me salon tijî dikirin lê piştî 2 salan şûn da li Kongre Merkezî bi navê wê em dibêjin Çand Amed cara yekem em ev festîval wê derê darxist. Hinekî tirsa me hebûn ez dikarim ya bibêjim ev salonê mezin wê tijî bibin an tijî nebin. Bi rastî jî dîsa gelê Amedê xwedî derketinekî gelekî mezin çêkir û gelekî baş xwedî festîvalê derketin hemû lîstik tijî bûn û lîstika li Kongre em bi 1000 kesî lîstin. Ev ji bo me serkeftinekî gelekî mezin bûn. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Rastî û durustiyê slavdayê. Lê piştî slavdayê mirov hevdem tişt hevd axivîn. Hev hem bêst kirin û davetin hev, hev hem bêst kirin davetin hev. Em gon alek bo slavdayê nava be.